Eva jî rêkê trenê ye. Elhamdulillah rêkê trenê jî nemayî. Grûpên çekdar li Efrîna Rojavayê Kurdistanê di karê xwe de di dizîna mal û milkên welatiyan de, herwiha dezgehên hikûmî û yên xizmetguzariyê de berdewam in. Ya herî dawî jî rêyên trenê yên hesin ku yek ji giringtirîn rêyên bazirganî, herwiha rêyên rêwiyan bû, ji xwe re vekirin da ku sûdê di firotinê de bibînin. Rêya trenê ya Efrînê ku ji Tirkiyeyê tê û di rêya Efrînê re bi taybet gundê Meydan Ekbez re digihîne Helebê û Iraqê û di sala 1911 de ji aliyê hikûmeta Elmanya ve hatiye damezrandin. Beriya şerê Sûriyê şêniyên Efrînê ji gundê Meydan Ekbez di rêya wê rêyê re yekser berê xwe didane Helebê. Li gor parçe vîdeoya ku ji arkê re hatiye şandin tê de diyar dibe ku rêya trenê ya Hesen ji aliyê wan grûpan ve hatiye rakirin û dizîn. Li aliyekî din her di berdewamiya binpêkirinan de grûpên çekdar, burcên peywendiyan yên Sûriyê ku bi navê Syriatel û MTN têne naskirin ji nav birin, bê ku sedemên rasteqîne werin xuyakirin. Li gor perçe vîdeoyek li ser torên civakî ji gundê Meydankê yê navçeya Şera belav bûye, tê de diyar dibe ku grûpên çekdar burcên peywendiyan ji nav dibin. Hin çalakvanan ragihandin ku grûpên çekdar dê wan burcayên li Ezazê ji xwe re bifirûşin. Ji aliyê xwe ve jî dereke taybet ji Efrînê ji Arkê re ragihand ku beriya niha jî grûpên çekdar burcên peywendiyan li navçeya Cindirêsê ji nav biribûn û sedem jê da ku burcên Tirkiyê yên bi navê Tirkiyasê li şûna wan deynin. Ev e zêdetir ji salekê ye û zincîra kiryarên nemirovî di derheqê herêma Efrînê û Kurdên wê yên resen de didome û hîn jî bi dawî nehatiye. Û herdem banga danîna sînorekê ji wan kiryaran re têne kirin, lê bê ku aliyek guhê xwe bide wê mijarê û xemsarî û neguhdanê herdem didin ber çavê xwe.